روژیویسکا خجê دو نویسکار یاسمین البان خجê li du derweşa erdî ye. Rojnivîsk ji îro pêve dê xecê bikeve bataneyê. Xecê pir ji maceran hez dike. Macerayên wê yek jêkî xweştir in. Gelo dê ew vê havînê bû ve biçe û çi macera bijî. Ez ji niha ve bi kelecan li bendê me ka dê ew vê demsalê çi li ser rûpelên min binivîse. Xecê vê varê nehat. Şevçûnî vê şevê bi dû vir hat. Îşev xecê ji hemû şevan bêhtir û kêf û coş bû. Rûpeleka min a nû vekê û pênûsê girt. Ji ber kelecaniya wê destên wê diricifîn. Bi destê ricifî li ser rûpela min a nû wiha nivîsî. Rojnivîska min a xweşewîst. Min îro xarneya xwe girt. Weke her salan îsal jî ez bi dersên xwe de serkeftî bûm. Bavê min li xarneya min nihêrî û got: Xecê aferîn ji te re. Em bi te pir şanaz û serfiraz in. Bi dû re jî got: Xecê te îsal xelateke baş heq kiriye. Rabe ji niha ve amadekariya xwe bike. Sibê zû ez ê te bişînim wêran şarê, cem mala xalê te. Piştî gotinên bavê xwe ez pir şa bûm. Ji kêfan hema hindik mabû ku du bask bin çengê min ve çêbin û ez pê bifirim. Mala xalê min li wêran şarê ye. Xalê min li wir bazirganiya hespan dike. Tewla wan de cûr bi cûr hesp hene. Em çend sal berî çûbûn wir. Lê ji ber ku ez hîna biçûk bûm, xalê min destûr nedida ku ez bi tena serê xwe swar hespan bibim. Carekê xalê min caniyeke nîşanî min da û got: Xecê, navê vê caniyê Hedban e. Ez vê caniyê diyarî te dikim. Kengî tu hinek mezin bûyî, were lê swar bibe. Vaye 3 sal di ser de bihûrî. Teqez dê ew îsal Hedbanê bidê min. Ez ê lê swar bibim û têr li çiya, banî û zozanan bigerim. Ji ber vê yekê divê ez ji niha ve rabim çenteyê xwe amade bikim. Loma ez ê di sehra sibê de rabim û birê bikevim. Rojnivîsk xecê rûpelên min da hev, ez danîm ser masê û çû. Di demeke kurd de çentikek anî devê çentikê vekir, serê ewlê ez danîm nav, bi dû re pirtûkeke bi navê dewrêşê evdî danî li rexê min. Pişt re cir û bergên xwe bicih kirin û çû raza. Çendek di ser de bihûrî ez nizanim. Wê ez ji çentika xwe derxistim û li ser rûpeleka min a çîl spî wiha nivîsî. Rojnivîska min a delalok. Sibê zû bavê min ez şiyar kirim û em çûn termînala otobûsan. Bavê min bilêt stand û bi dû re ez spartim şofêr û muavînê otobûsê. Me ji hev xatir xwest û ew çû. Piştî ku ew çû, muavîn koltuğa li pişt şofêr nîşanî min da û got: Cihê te li vir e. Çi pêdiviyên te hebin tu dikarî ji min bixwazî. Min got: Baş e keko. Cara ewil bû ku ez tena serê xwe diçûm dereke dûr. Ji ber vê yekê ez pir bi kelecanî bûm. 10 deqeşûn de otobûs birê ket. Di demeke kurd de riya me ket ber devê behra wanê. Wê gavê hat bîra min ku carekê mamosteya me dersa erdnîgariyê de gotibû, di vî welatî de gola herî mezin gola wanê ye. Lê li vê deverê kesek nedigot gola wanê. Hemû kesî digotin behra wanê. Behra wanê muhteşem dixuya. Rengê behrê û yê asîman gehiştibûn hev. Mirov ji nêrîna wê têr nedibû. Pişt re çayê Sîpanê bi berz û bilindbûna xwe derket pêşberî me. Wê kêliyê strana Ciwan Hacoya behra wanê hat li ser zimanê min.
بحراوانê behrawanê nav û dengê Kurdistanê behrawanê behrawanê nav û dengê Kurdistanê alîk sîpan alîk tetwan alîk zîve alîk zêre 2 saet şûn de otobûs cihekê sekinî hemû rêwî paya bûn ez jî paya bûm û min jî bi şofêr û muaven re şorbe vexwar bi rastî jî şorbe pir bi team bû min spasiya xwe pêşkêşî wan kir û ez vegeriyam çûm li cihê xwe rûniştim 10-15 deqan şûn de rêwî tev hatin li cihê xwe rûniştin û otobûs bi rê ket piştî ku hinek bêdengî ket nava otobûsê min pirtûka dewrêşê evdî ji çandikiyê xwe derxist û dest bi xwendinê kir min nêzî 100 rûpel xwandin rojnivîska min a xweşkok di pirtûkê de dinivîse ku navê hespê dewrêşê evdî jî hedban bûye gava min ev dît ez bêhtir kêfxweş bûm ji ber kelecaniya xwe min nekarî ez êdî pirtûk bixwînim min serê xwe rakir û li asîman nihêrî bi rastî îro li asîman jî bûyerin pir ecêb hebûn ewr dagirtî bûn ewrên reş li alîkî bûn ewrên spî li alîkî bûn weke ku ewrên reş bi ewrên spî re şer dikirin lê werdixuya ku ewrên reş zora ewrên spî dibirin loma her diçû ewrên reş zêdetir dibûn hê çavên min li ewran bû mêrikekî navsereyê ku li rexê min rûniştî bû li min vegeriya û got keçika delal tu yê bi ku ve biçî min got xalo ez ê biçim wêran şarê mala xalê xwe xalo got navê te çi ye min got navê min Xecê ye xalo got Xecê ew çi pirtûk e di destên te de tu dixwînî min got xalo ev destana dewrêşê evdî ye xalo got way 100 aferîn ji te re ku tu li çanda xwe xwedî derdikevî min got xalo mamosteya me got divê hûn vê havînê hemû destanên Kurdan bixwînin û derheqê wan de jî ji mezên xwe pirs û pirsyaran bikin xalo got wey çi xweş xeca şîrîn tu dizanî hindik maye em bigihîjin cih û warê ku bûyerên derwêşe evdî lê derbas bûye û ez çîroka derwêşe evdî û edûleyê jî pir baş dizanim çi pirsên te hebin ez dikarim bibersivînim rojnivîsk vaya dîsa Xecê ket pey serpêhatiyeke nû em li bendê bin ka dê çi bijî û dê çi binivîse rojnivîska min a xweşkok xalo bi reng û riyê xwe pir xwîn şîrîn bû min gelek jî hez kir porên wî û rihên wî tev spî bûn çavên wî şîn bûn gava li mirov dinêriya her du çavên wî dikeniyan ez ê vegeriyam û min got xalo ji kerema xwe tu dikarî hinek behsa wan bikî xalo got Xeca delal ji vir 300 sal berî li herêma Rihayê axayekî Kurdan bi navê Temir Axa hebûye û hevalekî wî yê pir dilovan yê bi navê Evdî hebûye keça Temir Axa ya bi navê Edûle û kurê Evdîyê bi navê Dewrêş ji hev hez kirine Temir Axa keça xwe nedaya dewrêş wan jî konê xwe ji nav konê Temir Axa rakirine û koçê devereke din kirine çendek di ser de boriye rojekê mîrê Ereban mîrê Tirkmenan û mîrê Eceman bûne yek û xwestine bi Temir Axa re şer bikin mal û milkên wî jê bistînin Temir Axa jî dixwaze pêşî wan bigire xalo gotinên xwe qut kir hinekî xwî qerika xwe paqij kir û bi dûvre gotinên xwe dom kir û got lê ji eşîra wî kesek newêriye herê pêş û bi wan re şer bike ew jî dibêje dê keça min edûlê fîncana qehweyê bigerîne kî fîncana qehweyê ji ser tepsiya wê hilîne û vexwe dê ew biçe cengê piştî vegerê û ez ê edûlê bi wî re bizewcînim edûlê 3 roj li ser hev tepsiya qehweyê digerîne kesek fîncanê hil nayîne
Temiraxa lê dinêrê ku mêrxasek ji eşrawî dernakeve. Ew jî radibe nameyek ji dewrêşê Evdî re dinivîse. Hal û hewalê xwe jê re dibêje. Gava name digîje ber destên dewrêş. Dewrêş çend hevalên xwe yên mêrxas li hev kom dike û diçe konê Temiraxa. Fîncana qehweyê ji ser tepsiya Edûlê hildide û bi carekê de vedixwe. Bi dû re çend hevalên xwe jî komê hev dike dibin 12 kes. Pişt de diçin şerê wan. Çend rojan li hember 3 eşîran şer dikin. Lê di dawî de dewrêş û hevalên xwe bi dek û dolabên Ereb û Ecaman têk diçin. Min got, xalo, Temiraxa çima keça xwe nedaya dewrêşê Evdî? Kalo got, ji ber ku dewrêş êzdî bûye. Min got, xalo êzdî kî ne? Kalo got, êzdî jî qewmek ji Kurdan in. Lê hinek bawerên wan cuda ne. Rêwiyên otobusê tev guhdariya me dikirin. Yekî ji wan got, xalo ez bi qurbana te bim, tu ji me re kilama dewrêşê Evdî û ya Edûlê bêjî. Xalo jî hema destê xwe da li ber guhê xwe û dest bi kilamê kir. Delalê min wey delal, delalê min wey delal, wez nemînim, wez nemînim, wez nemînim lolo dewrêşo. Xalo hêj di sira ji nişka ve otobûs rawistiye. Hemû rêwî rabûn ser xwe û bû pita pita wan. Xalo li şofêr vegerî û got, xwarzî, otobûs çima rawistiye? Şofêr got, xalo, otobûsa me xerab bû. Em ê lê binêrin ka arze çi ye? Eger em bikaribin çê bikin, em ê birê bikevin. Eger çê nabe, wê gavê em ê li pey çareseriyeke din bigerin. Şofêr û muavin baya bûn. Hinek li motorê neyêrîn, di demeke kurt de şofêr hat û got. Rêwiyên hêja, arzeya otobûsê pir giran e. Mixabin em nikarin çê bikin. Me ji bajêr otobûsek xwast. Lê encax piştî 2 saetan bigihîje vir. Ji bo vê rewşê em pir xemgîn in û em lêborîna xwe ji we dixwazin. Em hemû ji otobûsê peya bûn li ser çimenzaran belav bûn. Ez jî çûm li bin siha darekê rûniştim. Min li der û dorê xwe nihêrî. Li pêş me deşteke mezin bi gul û çîçekan ve xemilî hebû. Li paş me jî kirekî berz û bilind hebû. Min xwest ku ez bizanim navê vî girê rengîn çi ye. Ez rabûm, çûme li ba Kalo û min got, Kalo, navê vî girî çi ye? Ji dûr ve çi xweş xuya dike? Xalo got, navê wî girê Etşanê ye. Dûr e ez vegeriyam û dîsa çûm bin siha darê û rûniştim. Min dest bi xwandina pirtûkê kir. Di dawiya pirtûkê de weke ku Kalo gotibû, dewrêşê Evdî û hevalên wî di şer de têk diçin. Lê li hember neyarên xwe berxwedaneke pir mezin didin. Ji ber vê yekê ez pir xemgîn bûm. Di wê navberê de çawa çêbû ez jî nizanim, ez di xewre çûme. Ez çend deqe an jî çend saet raza me nizanim. Gava ku ez bi xwe hesiyam, min dêna xwe dayê ku ne rêwî hene ne jî otobûs. Ez tenê mame li vê dera hanê. Ez rabûm ser xwe. Vir de çûm, min kesek nedît. Min nezanî ka ez çi bikim. A baş ew bû ku ewrên reş têk çûbûn û ewrên spî bi ser ketibûn. Hewa sayî bû. Qenebê dê baran di ser min de nebariya. Ez hê di nav van fikir û remanan de bûm, hev min dît dengê nalên hespan hat berguhên min. Min bala xwe dayê û 4 swar ji dûr ve tên. Gava nêzîkî min bûn û wan ez dîtim hespên xwe sekinandin. Ji wan yek ji hespên xwe peya bû. Bi ber min ve hat û got, keçika delal, tu bi tena serê xwe li vê derê çi dikî? Min got, keko, ez bi otobûsê diçûm wêran şarê. Mala xalê xwe, lê otobûsa me li vê derê xerab bû. Rêwiyên otobûsê tev ji otobûsê peya bûn.
Ez jî çûm li bin vê darê hinek vezeliyan. Di wê navberê de ez di xewra çûme. Gava ez bi xwe hesiyam min dît ku nerêwî hene necî otobûs. Bi kurtasî wan ez li vir ji bîr kirime û çûne. Wî got, otobûs çi ye? Rojnivîska min xweş got. Ez bi pirsa wî heyirîm û min nezanî kazê otobûsê çawa pênase bikim. Bi dûr hate bîra min ku wêneyê otobûsê li ser bilêta min hebû. Bilêt di nav rûpelên pirtûka dewrêşê evdî de bû. Min bilêt ji nav pirtûkê derxist. Wêneyê otobûsê nîşanê wî da û got, vaya otobûs ev e. Swarên din jî tev ji hespên xwe paya bûn û li dora me kom bûn. Ji swaran yekî got, Birayê derwêş, ka bide em jî lê binêrin, ka otobûs çi ye? Wan di nav hev de bilêt gerandin. Lê nihêrîn lê wer dixuya ku tiştek jê fêm nekirin. Dewrêş li hevalên xwe vegeriya û got, hevalino, qet dema me tune ku em xwe mijûl bikin. Divê em bilez biçin. Niha Temir axa li benda me ye. Rojnivîska min xweş got. Piştî gotinên dewrêş min pê zanî ku ez bi awayekî çûme li ser dewra dewrêşê evdî. Dewrêş xortekî bi bejn û bal bû, pir bede û çeleng bû. Hevalên wî tevçûn swarê hespên xwe bûn. Dewrêş jî gama hespê xwe girt anî li ba min û got, keçika delal, em te tenê nahêlin li vir, tu jî bi me re were. Serê ewîl wî ez swara hespê xwe kirim, bi dû re bi xwe swar bû. Ez di pişt wî bûm. Min li ber xwe de got, geke dewrêş, navê hespê te hedbane ne wisa? Wî got, wey, kece tu navê hespê min ji ku ve dizanî? Ez keniyam û min got, navê hespên min jî hedbane. Dewrêş bêsekin hespê xwe diajot û hevalên wî jî li dû me dihatin. Di demeke kurt de em gihîştin cihekê ku li wir gelek kon hebûn. Dewrêş hespê xwe ajot ber derê konê herî mezin. Kesek li ber derê konê tune bû. Lê gava em ketin hundirê konê me dît bi qasî sih çil mêr li wir rûniştîne. Wextê em ketin hundirê konê, dewrêş bi hevalên xwe ve silav dan û derbasî hundir bûn. Kalekî rihspî li ser doşekeke gulgulî rûniştî bû. Rojnivîska min şîrîn. Gava em ketin hundirê konê, min pê zanî ku ev konê Temir axa ye û yê kal jî Temir axa bi xwe ye. Temir axa silavên wan wergirt û got, hûn bi xêr hatine. Em li benda we bûn. Hê 10 deqa di ser de nebihûrî bû, keçeke pir rind û bedew destên wê de tepsiya qehweyê hat hundir. Min zanî ku ew jî Edûlê ye. Çavên min malê. Edûle tepsiya qehweyê li hemû mêrên wir gerand, lê kesekî fîncana qehwê hilnegirt. Heya dor hat derwêş. Dewrêş fincana qehweyê li ser tepsiya Edûlê hilda, lav çavên Edûlê nihêrî û bi carekê de vexwar. Dûre fincana vala danî ser tepsiyê û got, mîrê min, em ji bo şer amade ne. û bişûn de li Edûlê vegerî û got, Edûlê, mev keçik li ser rêya xwe dît û anî vir. Ez wê emanetê we dikim. Heya ku ez vedigerim tên. Piştî ez ê wê bibim mala xalê wê. Edûle destê min girt û em ji konê derketin. Em bi hev re çûn kîlerê. Gelek jin hebûn li wir ji bo meyvanan xwarin amade dikirin. Edûle li min vegeriya û got, keçika rindik, navê te çi ye? Min got, navê min Xecê ye. Edûlê got, Xecê, dewrêş te li ku û çawa dît? Rojnivîska min delal. Min bi kurtasî çîroka xwe jê re got. Piştî min pirtûka dewrêşê evdî nîşanê wê da û min got, di vê pirtûkê de evîna te û ya dewrêşê evdî hatiye nivîsîn. Ji bilî evîna we qala qehramaniya dewrêşê evdî û hevalên wî jî dike. Edûlê heyirî çavên wê beloq bûn û bê hemdê xwe got, nalê
من گوت ji min bawer bike ev pirtûk 600 sal piştî we hatiye nivîsîn û ez jî serdema 21 hatime. Edûle pirtûkê ji destê min girt, hinek lê nihêrî bi dû re got: Di pirtûkê de çi dinivîse? Min got: Di pirtûkê de tê gotin kekê dewrêj û hevalên wî li hember dijmin berxwedaneka bêhem pa dikin. Lê di dawiya şer de yek bi yek têk diçin û her yek ji wan dibin lehengekî bi nav û deng. Hê gotin devê min de bû şehîna hespan. Ez û Edûlê derketin ber derî. Me dît ku 12 swarî li hespên xwe swar bûne û diçin. Ez û Edûlê çûn, me xwe avêt ber hespê dewrêj û me bi girî got: Em hêvî ji we dikin, hûn neçin. Dijminê we bêbextin, hûn ê têk biçin. Neçin, neçin. Dewrêj li Edûlê vegeriya û got: Edûle, min kirasê qehremanî kiriye stûyê xwe. Em ê herin û em nahêlin ew bên ser axa me rûnin. Qet netirse û li benda min bimîne. Ez ê sax û silamet vegerim bên. Me çi kir û çi nekir, me nekarî ku em berî li wan bigirin. Wan hespên xwe ajotin û çûn. Me dest bi girînê kir. Edûlê li alîkî digiriya, ez li alîkî. Çi qas sewta me hebû, em digiriyan. Ez bi dengê girîna xwe ji xewê şiyar bûm. Gava min çavên xwe vekirin, min dît ku kalûyê di otobusê de hebû li ber serê min sekiniye û dibêje: Xecê, xecê, çi bi te hat? Tu çima digirî? Deraba ser xwe, vaya otobus hat. Hemû rêwî swar bûn, bes ez û tu ma. Rojnivîska min a xoşewîst. Xewna min dîtî gelek bandor li ser min kiribû. Demeke dirêj, hê jî hêstir cavên min dibariyan. Ji rêwiyan yekî got: Xalo ez bi qurbana te, tu dîsa kilama derwêşê evdî ji me re bêjî. Xalo dest bi gotina kilamê kir. Bi qas saetek şûnde em gihîştin wêran şarê. Gava em ji otobusê paya bûn, min dît ku xalê min û hedban li benda min in.